Rastî li her dinyayê jî mewzûî meşrûb vexwarin heye û mewzûî muxedîratî jî heye. Welakin dinya tev jî mutefeq e ku ewa îdmana we tiştekî xirab e, ne tiştekî çak e. Heta welatên Ewropa ku me lê jiyan dikin, kesekî Ewropî min nedîtiye ku bêje îdmanî muxedîrat e yan îdmanî meşrûb vexwarin tiştekî çak e. Ferqî bixinê de, Ewropî meşrûb vedixwin lakin ne mudmin in. Ferq û cawazî gelekî li ew nuqta gerek peyde bibê. Ji ber wê yekê cihê îtîfaqê ye di dinyayê de her aqilmendek, oldar ne oldar, musulman ya ne musulman ewa tiştekî xirab e. Di heman kat de de jî ev eşya îhana, esrar in, bi zimanê bi diyalektê me yî kurmancî li bakurî Kurdistan jê re tê gotin esrar. Esrar in, muxedderat in, mewadê hişbir in, evna jî gelek cara hatiye bikaranîn bo xatirî întîşara fesadê di nav civakê de. We bo min ewa heqîqeten seyr e, li Kurdistan belakirina ew mewade bi ew renge texmînî min, baweriyê min de tedbîrekî xaricî Kurdistan heye bo bela bibê. Min yek nuqte jî bo te îşaret bikim, di tarîx de muqateî Hong Kong heye. Ew muqateî ku taze vegeraye bo Sînê. Muqateîkî Sînî bû, gelek kat, gelek zemen bin destê Brîtanya de bû. Her kes vegerê dîrokê destketina Brîtanya di Hong Hong Kong de bi sebebê herbê Efyonê bû, 1840. Ji ber ku Sînî qebûl nekirin ew mewadê tîcarî li gel Brîtanya bikin, Brîtanya şerekî Efyonê li Sîn derbas kir ku xelk hemû bêhiş bin. Bo wê yekê bo min seyr e, bo min mustegrib im întîşarî wan mewade di Kurdistan de îhtîmal e ku dijminî miletî Kurd karekî wesa dikê. We min yek nuqte jî bêjim rastî kak Derûn îhtîmal e yanî nazam tu diwanî alîkariyan bikey yan na. Berî çend roj min li cihekî bûm her Behsî ew mewzûe bû û her behsî mewdûî parastinî miletî Kurd di bin astê parastina netewî. Yanî bo min hin melûmat gotin min ne şehreza me lakin ista bo te dibêjim û alî kar bin mamoste doktor bo min eger eyekî we melûma hebê. Gotin ku yek maddê muxedîrat heye navê wê krîstal e. Bo min diyar kirin ku krîstiyal si'rekî temenekî wê yê alemî heye wekî zêr. Bale waye. Gotin ku eg nimûne eger gram yan jî mithqalê krîstal alemî 75,000 dînar bê, ku di Kurdistan de di hema nefsî kvalîtêt, nefsî madde bi 25,000 dînarê tê firotin. Yanî kêmî heqî xwe yê alemî bi 50,000 dînar. Gelo ewa îşaretekê nade însan ku şerekî xaricî sînorê Kurdistan heye, ew mewade di nav gêncê Kurdistan de belav bin ta ku miletî Kurd eger me nikarîbû wîna bindest bikin di riya çek de, di riya fikir de bere em di riya wan madeyê hoşber de em wane bindest bikin. Ewa heqîqeten nuqtekî gelekî muhim e. Di heman kat de rastî dihînî êvarê tozekî ket me enternet de exbarê muxedîrat û kesên meşrûbxwer hinek exbar bixwênim yanî min çend tiştên seyr dîtin. Yekî ku mudminî muxedîrata ye dayîkî xwe kuştiye li ser secada limêjê ji ber ku dayîka wî ne pere nedanê de herê cur'eyî muxedîrat bikirê. Kesekî ku muxedîrat dikişênê Daxwaza lêborînê dikim xeber e her di enternet li bela ye yanî min naqîlul fusqî înşeallah min nabine fasiqî bi îznî xwe dibê xîzanî xwe teslîmî ew kesî tacirî muxedderat kiriye dibe ku temenî cur'eyî pêr nîne ewe du nimûneyî yanî balkêş xerîb wekî însan werê dayikî xwe bikujê yan însan bigihê merhelekî ji ber ku îmkanatê madî pê re nînin pere pê re nîne herî ew cur'eyî bikirê Xîzanî xwe yan keçî xwe bikê destê ew kesî tacirî yanî mêjî qirêj mêjî gemar. Ji ber wê yekê bi hîç rengî di şerîetî îslam de derfet nîne bo wan helalkirin yan îbahete yan jî bi rengekî ji renge heta ku bêjin mekrûh e, heram e. Serê sedî sed heram e ew madde her rêdê de nîne. Nuqte li ku de ye ew sualî ku te ji mamoste Doktor Xalîdî kir. Eya ew kese bo çi ew Fitwa bo xwe deynin. Ew kesa diçin hin ayetî Qur'ana pîroz dixwînin ku temaşeyî li kamilî meqati'î ayetî yanî tehrîmkirina xemrê naxwînin. Ji ber ku melûm e mewdû'î heramkirinî xemr ne yekcarî hat. Yanî tehrîma xemr bi tedrîcî hat. Yekem car ayetî Qur'ana pîroz hat behsî darî xurme û behsî darî tirihî kir we got di darî xurme û di darî tirihî de Di tiştê de çêkirin şera sekeran yanî meşreb. Meşrûb we rizqen hesenen, hem rizqekî ciwan û hem sukrî tê kirin. Di ayetî Qur'ana pîroz de feslî kiriye, yanî kat nîne, min ecele dikim, di zimanê erebî de wawê etfê wawê muxayere ye. Fewext bê sekeren we rizqen hesenen jevdû cawaz in. Ayetî Qur'an jevdû cawaz kirine. Paşî yanî ewa ji xelkê re daye diyarkirin tiştekî ne ciwan heye. Paşî wextê ku hin misilmanan meşrûb vedixwarin katê limêjê de li ser limêjê de hinek ayetî ne durist xwendin, xeletî xwendin. Ayetî Qur'ana pîroz de ketiye, Ve la teqrebu selate ve entum sukara heta te'lemû ma teqûlûn. Katê limêj de nêzîkî meşrûbê nebin bo bizanibin hûn çi dibêjin. Ew kate de katê meşrûbxweriyê kêm kir. Yanî eger piyawekî hez bike meşrûbê çû êvarayê bi îtîbar katê êvarî tozekî dirêj e. Piştre ayetî Qur'ana pîroz hat ewa ku mamosteyê Doktor Xalidî anî ziman, Ya eyyuhellezîne amenû înnemel xemru wel meysiru wel ensabu wel ezlamu rijsun min emeliş şeytanî fectenîbûh. Gelek kesî me heye gotina fectenîbûh dibe na ewa negotiye hurrîme eleykum. Ewa daxwaz dike ku ayetekî Qur'ana pîroz were bo wîna diyar e bibe ke hurrîme eleykum. Kaka gotina fectenîbûh mestire ji gotina hurrîme eleykum. Bi delîl ku uqûbetekî hem axrewî heye, yanî delîlê wê çi ye? Delîlê wê ji ber ku uqûbetekî wê hem axretî heye û hem uqûbetekî wê li dinya heye. Kesê ku meşrûb vedixwe îxtîlafa fuqahaa heye ka uqûbetî wî na 40 celde ye yan 80 celde ye.